Xwedê bi xêr bike ew emega wî kesekî hatine xebat kirine Xwedê emega wan giştan jî bi xêr bike li wan pîroz dikim bi xêr û bi xweşî em ê vî bendê ji bo zimanê Ziknamê zimanê zikmakî we hemiya ji dil silav dikim, diwêjim hûn bi xêr hatine gelê me yê berxwedê, hûn bi xêr hatine ciwan û zarokê me yê ezîz, hûn bi xêr hatine pêşengê tekoşîna me jinê kedxar, kedkar, hûn ser sera û ser çavan re hatine. Wek mamoste Beroj Mukuryanî wiha dibê, Zimanê neyar ji xwe re nekin kiras, ta ku wîn her rojekî nemînin tazî û pêxas. Bi vî durişmê, bi vî durişma pîroz xwedî derketina ziman, Em cardin xêrhatina hemû gelê xwe, saziyê xwe dikin dibên wîn bi xêr hatin ser seran hatin. Îro em bi münasebeta bi tekoşînekî salan dû û dirêj û bi kedekî bêhempa em hatin van rojan. Îro Komeleya Zimanxane, Komeleya Lêkolîn û Pêşverxistina Ziman û Çanda Kurdî dikin. Em dibêjin ku hemû gelê me ev mînakeke destpêkê ye. Her hevalekî me, her gelekî me zarokê xwe bi xwe, siyasetmedarê me, rêveberên me li her qadê jiyanê Were li vira bibe endam, endamdatiya xwe çêbike û bi zimanê xwe, siyaseta xwe, aboriya xwe, civaka xwe bi rêzxistin bike. Em car dibên wî bi xêr hatin, ser seran, ser çava hatin, li hemû gelê me û li we pîroz be. Anha jî em dixwazin di serî de Ê ku di vî rêveberiyê de cî girtin. Em niha dixwazin ku bernama xwe bi we re parve bikin. Di serî de em xêrhatina hemû hevalê xwe, saziyê xwe, gelê xwe, dayîkê xwe, ciwanên xwe dibên wîn hemû bi xêr hatin, ser seran, ser çava hatin. Gelê me hêja, dayikên bi rûmet. Ez li ser navê Rêveberiya Zimanxane We hemiyan bi rêzdarî silav dikin, hûn bi xêr hatine ser seran ser çavan hatine. Hevalno bi mehane me xebatekî bê hempa meşand. Me zimanxane ji bo gelê xwe amade kir anî vî rojê. Pêwîst e em ji îro şûn ve li zimanxaneyê xwedî derkevin. Gelkî hevalê me yê ku beşdar bûne anha li vir in, navê xwe nivisandin, qeydê xwe çêkirin. Ji bo endametiyê, ji bo ku zimanê kurdî bêtir fêr bibin, bêtir baş biaxivin, mamosteyê me li benda gelê me ye. Rastiya jiyana me ev e, bi milyonan Kurd li bajarekî wek Îstenbolê jiyan dikin. Mixabin em zimanê xwe gelkî kêm bikar tînin. Ji îro şûnda êdî zimanxaneya me heye. Gelê me bira li xwe û li zimanê xwe û li zimanxaneya xwe xwedî derkeve. Hêvî û daxwaza me ji gelê me ew e. Bi rastî ev ciya bi awayekî kolektîf, bi awayekî komînal pêk hat. Bi dehan, bi sedan hevalan ked da. Hêla aborî de, hêla xebatê fîzîkî de kedekî gelek pîroz, gelekî bêhempa hat meşandin. Hêvî û daxwaza me ji dayikê me, ji xwişkê me, ji hemû hevalbendê me ew e, Werin vî zimanxaneyê xwedî derkevin em mezintir bikin. Wek îro çawa van her sê polê me têr û tijî tijî bûne têra me nake, em dixwazin her roj wiha be. Hevalno em vê jî dizanin gelê me bi piranî xebatkar e. Dibe ku dem û derfetên wan kêm bin feqet mamoste.